Temaşevanên hêja binpêkirinên li Efrînê, rewşa Rojavayê Kurdistanê li gel Doktor Mehmûd Ebbas, siyasetmedar ji Teksasa Amerîka em dê bigirin desta. Dem baş kekê Mehmûd. Kek Mehmûd em ji binpêkirinên li Efrînê dest pê bikin. Li Efrînê binpêkirin her berdewam in, grûbên çekdar û bê ku fişarek li wan bê kirin, binpêkirinên xwe li Efrînê her berdewam dikin, nirxandina te di wî warî de bigirin. Silav û rêz ji te re kak Cemal û ji bînerê hêja re. Bi taybet reporta te gelekî pêwîst bû. Ez mêzênim inu yanî pênpêkirina Efrînê gihaye wê asta inu heta di vê kêlîkê de tê axiftin inu Efrîn nema maye heremeke kurdî yanî di wextê ku berî ku dagirkar bikeve hundir û de û berî rêkberiya Sûrî bikeve Efrînê de dihate xuyakirin nêzîkê 96 persent heta caran cihna de 100 sedî hemû Kurd bû. Îro di rîportê mafê mirova de dê xuyakirin gihaye asta nêzîkê 15-20 persenta ye miletê Kurd û hemişkê dî bûna yanî ji welatê derve de ketinê de. Yanî di xaleke dî de behs dikin di dema berî 2018 de nêzîkê 25,000 Kurdê me Êzîdî hebûn, îro kêmî 2000 Kurdê me Êzîdî dibûrin. Yanî em bikevine xalê dî de mesela çiqa tadarî zordestî ser pîreka hatiye kirin, çiqa destdirêjkirîn ji pîreka re hatiye, yanî xalê dî yê ku di rêvendiyê Kurd digo û çiqasî zordestî ser wa tê kirin ji bo koçber bibin. Ev timam dikeve wê astê de û herema ku Efrînê îro di asteke gelekî giran xurt e yanî dimeşê. Di wextê ku mesela en kesê biryara ew beyana xwe derxist, beyaneke berastî pîroz e. Di destpêkê de ewelen rexna rêveberiya xwe ser dike bi taybet û ji belêra ku herê zaroka wana bibe gereka bi rastî karê xwe gur bike ji bonî mafê miletê Kurd, mafê ew mafê herema Efrînê bixê asteke navdewletî de. Yanî ew û en kesê pev re kar bikin û heremê yanî başê dî ji rêveberiya xweser yê yanî rêveberiya xweser û beşê Kurdî dî pev re kar bikin da vê asteha vê bengeha bigihîne navdewletî. Ji bonî herema Efrînê îro çi ye? Tirkiye bi taybet ez dikim giha armanca xwe. Ewelen herema Efrînê dixwaze parçe bike ji herema Kurdistana Rojava bi timamî yek, ya di duwa dixwaze nehêlê bibe pirsgirêkeke serxwe, pirsgirêkeke Kurdî ji bonî bikeve asta wextê ku sibe ser pirsgirêka Sûrî timamî biaxivin, ew duê diaxivê. Me jî di axiftina xwe de vê kongra ya misilmana hate danî ya biriya di roja hate danî li Stenbolê, di xweşik nameke gelekî xebîs û zekî taban yeke têgiştî digihênê Ereba bi Rojhilata Navîn dewletê misilman îro piştgirtiya me nekirine ji bo em dijê terorîsta rabin. Heqa penaberê Sûrî cem min in 4-5 milyon cem min in. Ew piştgirêka penabera beriya sê sala pêket anî dijê Ewropa niha wa pêk tênê dijê Rojhilata Navîn dawa ew dewletê Erebî dî piştgirtiya wî bikin dijê herema Kurdî dijê miletê Kurd. Yani dibin siha û êrişê rêveberiya xweser dike û çi tê mixabin rêveberiya xweser wêna vê çikê yani pêk nayêne weke ku lazim e pêk bîne vê çilo ew bi zanebûn êrişê dike û şer dike em ne zanebûnê dikin. Yani tu dibêjî Amerîka Biden beriya du roj sê roja şer iştigalîke gelekî giring kir. Got mesela ez ê xwe ji Bexdayê wa bikişînin behsa herema Kurdistanê nekir. Em ê hê yani di Sûrî de em ê bimînin weke ku berê emane em ê di wir de bimînin. Ev nameke gelekî giring bû ji Rûsya re dişênî. Inu hebûna me di wir de hebûneke giran e. Ga heçi qasê astê rêveberiya xweser ev nama ha pêk anî û pêk yanî jê qizincî kir heta niha ti qizincî jê nekiriye yanî. Gerekan bihêlê bikê wê astê ku Biden yanî rêveberiya yanî yê dewletê yê ku îro têkiliya dikin şerê yanî Daeş gereka bihêlê ku tev de kar bikin vê çilo name ji Rûsya re çil name wilo ji Tirkiyê re ji herin di asta Efrînê de. Em ê bêjin di asta Efrînê û navbera Serêkanî û Girê Spî de. Mixabin ev heta niha diwarekî lawaz de ye li cema rêveberiya xweser jikê û em ê dî timam jikê ne di wê asta ku tehdariya ku li Efrînê tê kirin ku em karibin wêna bigihênina asteke navdewletî ku ser biaxivin boka pirsgirêkeke serbixwe ne pirsgirêkeke girêdayî di navbera rejîmê û em ê rêkberiya Sûrî de. Ev tê wê wateyê Doktor Mehmûd ku rêveberiya xweser. Bi hin pirsên din ve mijûl dibe, ew pirsên ku pirsên sereke ne ji bo xelkê me li Rojavayê Kurdistanê, ji xelkê Efrînê re, ji tevayiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê heta ji tevayiya Kurdan re pirsgirêka Efrînê Serêkaniyê Girê Spî ku ji Rojavayê Kurdistanê hatine birîn. Her wiha gelek pirsgirekên din ê ku civata Kurd aloziya tê de dijî, Rêvebiriya Xweser weke pêwîst bi wan mijara ve mijûl nabe, diçe bi mijarên din ve mijûl dibe ku wekî encam destkeftiyekê ji bo civata Kurd, ji bo xelkê Kurd li Rojavayê Kurdistanê pêk nayîne. Mezê Kak Cemal yek ji xalê herî giring e û her tim jî ser disekine. Wextê ku şandek bi navê miletê Kurd dernekeve û di nav dewletî de wextê ku meselen çûna Rûsya Bogdanov re axiftin, wextê ku çûna Amerîka bi gelek saziyê Amerîkî re hatin giftûgokirin, wextê ku ne şandek bi navê miletê Kurd dibe û va piştgirêkê miletê Kurd yê giring yê sereka weka Pêşeroja Herêma Kurdistanê hebûna îro tadariya ku li Efrînê hatiye kirin ev du sala Efrîn wêran kirina Rêveberiya Xweser yanî negihê wê astê wê şandê ava neke wê ev piştgirêk mênin piştgirêk ne gelekî lawaz di nav têkilî yanî axiftina navdewletî de û wê dagirkarê Kurd bi taybet wê qizincîke gelekî xweşik bikin. Meyzêna Dagirkarê Kurd û Rêveberiya Xweser ya îro efwan Rêkberiya Sûrî ya ku îro vê qatadariyê li Efrînê dike yanî fêqizincîkê ji lawaziya Kurdî dike bêhtir ku inu ji qeweta xwe bike, ji hêza xwe qewîn dike. Ji ber ku inu Rêveberiya Xweser Şanda wê na bi navê wê çû li Stenbolê rûnişt, efwan li li Moskow rûnişt û li Washingtonê. Ya enkesê ew ji kê bi diriya em ê vê yanî îtîlafê re çû ew ji kê bi navê xwe axiftin. Ka wextê ku bi şandeke bi navê Kurd bane û ev pirsgirêkê hat tev de me ser sekinî bane ev ya esereke ye gereke em bi Moskow bi Amerîka re baş va pirsgirêke deyne pêşî. Bêhtirê wê ne wê bê sersekinandin weke piştgirêkine navdewletî. Mixabin ev na teb'an lawazî ji cem me ye, ji cem Rêveberiya Xweser bi taybet ji wê dest pê dike. Tê yanî dikeve mijarê gelekî piçûcik de yanî heta dikeve wê mijarê ka çi têkiliyê bi rejîmê re bê kirin, çi têkiliyê meselen em ê pêşeroja Sûrî pêşeroja Sûrî Rêveberiya Xweser wê tê di çawa bê. Gereka îro piştgirêka miletê Kurd bibe piştgirêka sereke bê çilo piştgirêka pêşeroja Sûrî tê axiftin di na dewletî de. Ev ji cemaya kêmasî yanî meyzênên dev na dewletî wextê ku diaxivin meselen weke Biden wextê ku wê namekê wê dişiyênê meselen wextê ku em ê bê şanda Amerîkî û ya Rûsî wextê ku li Cinêfê lev rûniştin wextê ku bir cîgerê CIA çû Mosko û ser pêşeroja Sûrî axift wextê ku ev piştgirêkê ha Şandê Kurdî gurbûn dava xuya kir ev kesê hawê ser biaxivt mana. Demeke ku û dewlet di meyzênê ku em piştgirêka xwe ne ser wê asteke giring bê çilo meselen di meyzênê qizan çilo ne ser asteke giring em pêşkêş dikin û şirove dikin. Di meyzênê yekê ku Erdogan Gelekî bi zanebûn vê piştgirêkê ha serrast dike çilo dixwaze rêveberiya xweser bihêrvênê û pêşeroja miletê Kurd di bin astena ku ew ew jê qizincî dike di wê de de pêşkêşî nav dewleta dike. Meselen berî niha çilo pêşkêşî Amerîka dikir û torî re yanî piştgirtiya wê dike. Dibêje dewletê na yanî dewletê pêş roja yanî Misilman inu wela heqa misilmanê xwe misilman cem xwe amade kirine û hûn piştgirtiya min nakin ji dijê torîrê bikim. Em hê di asteke gelekî nimiz de em piştgirêka xwe pêşerojî pêşkêşî miletê dinyayê dikin û dewletê dinyayê dikin. Doktor Mehmûd her di çerçewa ku te danî de ez dixwazim berdewam bikim. Nuha wekî cenabê te gotî Serokê Amerîkayê Biden girêdayî Sûriye destnîşan kir ku hebûna wan Sûriye dê bidome. Amerîka ev demekî dirêj e ji bo diyaloga Kurdî-Kurdî di nav hewldanê de ye, garantorê wê diyalogê ye. Li gor agahdariyên me wekî Kurdistan 24, Ji şanda ENKS re, her wiha ji şanda ji aliyê Rêveberiya Xweser ve jî hatiye gotin divê Kurd. Xwedî yek helwest bin. Divê Kurd yek bin, yekgirtî bin li Rojavayê Kurdistanê. Ev yek ji alî Sergey Lavrov ve ji ji şanda Kurdî re hatiye gotin. Li aliyê din, li gor agahdariyên me weke Kurdistan 24, Fransa bê, Almanya bê, welatên din ên Yekîtiya Ewropa bê ji bo serkeftina diyaloga Kurdî-Kurdî piştgiriyeke vekirî ji bo Rojavayê Kurdistanê destnîşan kirine. Gelo ENKS û taybet Rêveberiya Xweser, taybet Rêveberiya Xweser ku di wê mijarê de alozî derdikevin, vê rastiya dîrokî îro ku ketiye destê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê de baş naxwînin. Nirxandina te çi ye? Bi taybet baş naxwîn ka. Gowa baş xwendibane mesela xwendina wana ji daxwaziya partîtiya ware kesatiya berî daxwaziya neştîmanî û netewa miletê Kurd ê pêşeroja miletê Kurd e. Rast a. Her du jikê ser pêşeroja yanî neştîmanî û netewa Kurd diaxivin bes di warê praktîs de cedebûn tê axivtin. Meyzêne gelek xal tê de hene me biaxivê. Amerîka û Ewropa timam piştgirtiya Ukrayna dike îro û digihê wê astê heta wê çek jî bidine wana. Yanî heta ev yanî çima ez vê numînê tênim. Ji ber ku ino çi heremeke di Rojhilatî Navîn de ku bikeve nakokî di neqeba Rûsya Amerîka de û wê bikeve wê astê de ku piştgirtiya wê bike. Yanî Amerîka îro piştgirtiya Ukrayna dike. Ez dûr nabînim ku sibe piştgirtiya herema Kurdî jî kê bi gurî bike ji ber ku ino dikeve nakokiyê navbera Rûsya Amerîka de. Li vê derê heta vê kêlîkê berjewendiya Amerîkî naxwaze inu dextekê wila bike ya bike yek bes berjewendiya wê dixwaze ku inu şandeke Kurdî hebe û ji ber wilo jî dibêje wana inu bê kirin yanî siba wextê ku levhatin pê kirin di neqeba Amerîka û Rûsya de heye wextê ku di vê astê de bin di vê bingehê de bin weke ku te da xuyakirin xwendina wa yê nimz ji pêşeroja Sûrî re pêşeroja Herema Kurdî re dihê wê bihêlê ku ev piştgirêka Kurd lawaz bê cem her duka jî wextê ku guftûgo di navbera we de çêbin. Meyzêna beriya 2014 heta Lavrov û heta hikûmeta Rûsî behsa federaliya Kurdî dikirin di hundirê Sûrî pêşeroja Sûrî de. Ew federalî îro nema Sûrî Rûsya nema carekê re behs dike. Amerîka wextê ku kete hundirê Sûrî de 2014 em ser sekinî bûn tama encamê nîştimanî Kurdistanî em ser sekinî bûn ser bingeha federaliya Kurdî û pêşeroja Sûrî federalî ke dewleteke federalî bê. Îro tu dimeyzênî Amerîka xwe ji wê federaliyê kişandiye nema behsa wê dike. Ne ku ino miriye la yanî razandiye ji ber çima razandiye ji ber ku xwediyê wê ne ne xwediyê wê ne yanî ne wê pirsgirêkê bi gurî nadine xuyakirin. Ez dixwazim vê bêjim ino rêveberiya xwe ser ku ser vê astê bimînî û û ENKSê ser vê astê bimînî bi taybet weke ku te dubare kir rêveberiya xwe ser ya pisereka ku ser vê astê bimînî bi rastî metirsîke gelekî mezin heye di pêşeroja Sûrî de ku levhatin çêbû di neqeba Amerîka û Rûsya de em Kurd herema Kurdî Rojava yanî nexweş kes vê ştegaliyê bêjim lê heye bibê weka Cemhûriya Sor ya ku bi çilo têk çû di wextê Sovyetê de. Yanî heye bêjin zimanê Kurdî di cihna de bên dersandin ji ber ku îro demografiya Kurdî hate hêrvandin di Efrîna herî herî giran de demografiyê de 96 heta 100 sedî Kurd bû îro em dimeyzênin yanî mafê mirova saziyê mafê mirova dibêjin dibê gihaye asta 20 sedî. Ev dema yanî wek karîseke bi ser miletê Kurd de hatiye. Û di wilo de jî ke herema Kurdî îro li Qamişlo mêzê ji Dêrikê bigire heta ku tu digihê Amûdê heta ku digihê Hesîçe timam tu dîn û demografiya Kurdî nemaye. Îzen demeke wextê ku rêveberiya xwe ser li xwe nevegerê û teref beşê Kurdî dî timama qebûl neke û şandenê Kurdî bi navê miletê Kurd û piştgirêkê miletê Kurd yê sereke nedeynê ser masê di nav dewletî de ez gelekî dimîzênim nû xirabûneke gelekî nexweş li pêşiya pêşiya herema Kurdî ye yanî. Ev ne gereke pê bizanibin wextê ku ev xwendin ji wan re çênebê û xwendina partîtî bê kirin şandê wana şandê partîtiyê bin bi rastî metirsîke gelekî mezin e. Spasiya te dikim Doktor Mehmûd Ebbas, siyasetmedar ji Teksasa Amerîka tu mêvana min.